Silav rêz temaşevanên hêja, bernameya taybet ya Efrînê dest pê dike. Ez im Şêxo Efrînê di çarçoveya 45 xolakan de em ê bi hevdu re bin, li benda me bin. Salek li ser kereseta Efrînê re derbas dibe. Di rojeke weke îro de di bîstî çileya sala 2018 an de demjimêr çarê êvarê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar êrîşî Efrînê kir û şer û pevçû navbera Tirkiye û PYDê de 58 rojan berdewam kirin. PYD wek çawa danûstandinên niha bi mijara Minbicê û Rojhilatê Çemê Feratê re dike bi Efrînê re nekir û bijardeya berxwedanê hilbijart. Di encam de jêrxaneya Efrînê bû armanca balafirên Tirkiye û top û tankên wê û mal û milkên welatiyên sivîl hatin wêrankirin û bi hezaran ji xelkê Efrînê çi ji leşker çi ji sivîl bûne şehîd. PYD beriya ji her gundekî vekşe mayîn di nav zevî û malên sivîlan de diçandin û bi sedan welatî bûne şehîdên wan mayînan. Piştî derbasbûna grûpên çekdar bi hezaran ji welatiyên sivîl rastî kuştin, lêdan, eşkenceyê bi bihaneyên cuda cuda hatin û bi hezaran darên merxan û zeytûnan hatin şewtandin û bi milyon dolaran aboriya Efrînê û welatiyên wê rastî derdan û ziyanê hatin. Ya herî metirsîdar demografiya Efrînê hate guhertin û tanha ew prose berdewam e û çekdar bi malbatên xwe ve li şûna malên Kurdan de têne bicihkirin. Zincîra kiryarên binpêkirinên li dijî Kurdên Efrînê û teqînên terorî ku PYDê piraniya wan teqînan li xwe digire, li pêş çavên Netewên Yekgirtî û Yekîtiya Ewropa û rêxistinên mafê mirovan hîn jî berdewam e. Gelo, çarenivîsa Efrînê piştî borîna salekê çi ye? Di destpêkê de ez dixwazim bi xêrhatina mêvanên xwe bikim ku li stûdyo bi me re amade bûne. Mamoste Ebdirehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye tu bi xêr hatî mamoste. Her wiha çalakvan Arif Şêxî ew jî bi me re li vir li stûdyo hazir e. Tu jî bi xêr hatî mamoste Arif. Di rêya Skypeê ji Almanya mamoste Înayet Dîko rojnamevan û nivîskarê Kurd bi me re amade ye. Tu bi xêr hatî mamoste Înayet. Û ji Efrînê endamê Encûmena Xwecehî ya navçeya Mabata Parêzer Dawud Omer bi me re hûn hemû bi xêr hatin. Mamoste Ebdirehman ez ê ji cem te de dest pê bikim. Piştî borîna salekê li ser şerê Efrînê çi xwendin çi axaftin ji rewşa Efrînê re tê kirin? Spas. Bi rastî rewşa Efrînê piştî salekê ji topbarakirina Tirkiyê û hatina Tirkiyê navçeya Efrînê gelek dijwar e û nerehet e. Ji ber ku rewşa Efrînê berî topbarankirina Tirkiyê û êrişa Tirkiyê desthilata pkk de bû. PYD ew YPK digotin jê re. Rewş dîsa ne baş bû. Lê vêca ev di di rewşa leşkerê azad de û li gel wana hîn rewş ne baştir e. Hatin bi rastî talanî û dizî erd mistebaha kirin. Tirkiye ev hemî rê jê re vekirin ji wana re bi hovîtiya xwe li ser Efrînê û gelê Efrînê şopandin yani meşandin. Rewş kuk ne baş e heta roja îro. Lê baştir dibe bes heta roja îro rewş ne baş e. Dizî û talan kirin û kuştin û hîr û teqînin ecer çêbûn nu. Hew jî dikeve di wê watê de. Bi rastî rewş ne baş e. Mamosta Abdurrahman çima Tirkiye ew reş ew rewş kontrol nekir? Bi rastî Tirkiye dixwast mebest ji vê tiştî dixwast Tirkiye tiştkî aşkere bike ji ber ku yani aşkere bû ku yani tiştê di ser re dijatiya PKK û PYD dike. Lê ji bilî de ev dijatiya gelê Kurd dikir. Gelê Kurd dixwast sirgun bike, bikuje. Bi rastî di texyîrek demografî di warê Efrînê ke û dixwast belkî di kêmtirî du heyva sê heyva rewşa Efrînê gî were guhartin. Lê nebû. Bi a Tirkiyê nebû. Vêca ev rewşek din çêbû. Guhartinek çêbû di hundir wedayê Tirkiyê de. Baş e. Mamosta Abdurrahman li gel min bimîne me carek din vegerin li Mamosta Înayet eger tu dengî min dikî eger em vegerin beriya şerê Efrînê PYD çima wek niha çawa danûstandinan tîfaqiyan bi. Bi rewşa Minbicê re, bi mijara Minbicê û Rojhelatê Çemê Feratê re dike, çima bi Efrînê re nekir? Sedem çi bûn? Belê kek Şêxo, spasiya te dikim û mîvanên te yê li stûdyoyê spas dikim ji hemû temaşevanên Gelek spas mamoste. Spas gelekî. Ez dibêjim PYD wek menzûme, wek girêdana vê bi pkk re, wek menzûmak fikrî, siyasî di Rojhilata Navîn de roleke wê heye, rola xwe, ektereke bi xwe dilîze. Her wiha di xala xwe ya herî biçûk de em nav lê bikin PYD ew ku yê ku şaxa Apoçiya di hundirê Sûriyê de bi vî rolî rabû. Efrîn wisa bazarên li ser dibûn, Rola ji PYD re hatibû resimandin bi baweriya min PYD bi dewrekî xwî baş û baş baştir ku çi sînaryo jê re hatibû resimandin pê rabû. Yanê çawa em ê fêm bikin li dawiyê dibêjin el muadele tuqas bi netaîcîha. Em ê çawa wê nas bikin ji dev ji siyasetê deyn aliyekî. Ku gava însan tenê li tablo binirê Partiyekî, rêxistinekê, saziyekê nîv milyon însan xiste erebê de, xist kerwanên kuştinê de ji Efrînê derxistin û dewleteke Tirkiyê jî bi sedhezaran, bi dehhezaran, bi sedhezaran însanên ereb anîn bi cih û war kirin. Yanî tê wê wateyê ku li ser dikê du lîstikvanên sereke hene di hundirê Efrînê de, yekî milet bi derxist ji hundirê Efrînê, ê dî jî miletek anî miletekî xerîb. Di vê çerçoveyê de însan dîsa dikare lîkurîn û tişta bike. Lê tiştê nekirine, binir, Apojiya gazinî nîzamê kir, gazinî Rûsa kir çima nehatin? Ji ber ku heme tê de bûn, lîstikvanên mezin bûn, sînaryoyekî wisa hatibû resimandin. Mamosta Inayat, Mamosta Inayat, hêzên Rûsya çima ji Kefircenê vekişiyan beriya şerê Efrînê? Ma ez jî vê dibêjim. Ma baş e xwendina Apojiya bi gişteyî Yanî wek sîstem, wek menhec, wek fikr û ramanên wan. Niha Apoçî ne tenê Efrînê de karîseta Efrînê li ser destê wan hate qewimandin. Gava însan sûretê li jor binêre, li Bakurê Kurdistanê binêre siyaseta wan, Mahatma Gandhi ez dixwazim gotinekê di vir de bêjim, Mahatma Gandhi dibêje ku sîlehê yanî şer bi dijminê xwe re bike bi çekên ku ew jî ditirse, ne ku bi çekên ku tu jî ditirse. Meselen dewleta Tirkiyê bi tang û topa, bi sîleha û bi zirx û sawarîxa natirse, lê bi demokrasiyetê ditirsê. Dema 60, 70, 80 însanî perlemanter Apocî bi qirka wan digirin ji perlemanê tînin der. Mereke mereka fikr û raman û siyasetê ye. Apocî di xelekên herî mezin de, di întîsaratên eskerî û bilind de siyaseta xwe bi çewt dizîvire û milet dibe qurbanî. Tiştê bûnê li Efrînê ewaya li ser destê Apociya, Apocî lîstikvanekî mezin bû, sûcdariya herî mezin dikeve stê Apociya. Aniha Apocî dibînin ji ber ku pêşeroja Rojhilata Navîn bi gişteyî û pêşeroja siyaseta di hundirê Sûriyê de. Mamosta Înayat, Mamosta Înayat, yanî keresata hatiye serê Efrînê pkk sûcdar e ji Tirkiyê bêhtir. Ez dikarim na na lewhe ne wisa Apoçî û Tirkiye her dik lîstikvanên li beramberî hevdu wek reqsa vals dibêjin gava dansa vals însan bireqise bi hewcadarî bi kêmasî du lîstikvana ye. Yanê yanê gava ez karekî bikim û ew karê min encamê karê min têkevin xizmeta dewleta Tirkiyê meheta em şirîkdarê hevdu ne di vê karîsetê de. Ez wisa dikarim teqîn bikim. Ez nikarim rûdariyê welatparêziyê bidim ser Ser siyaseta pkk. Pkk lîstikvanekî rûreş bû di vê meselê de. Baş, baş mamosta Eniyat. Mamosta Arif, çima PYD Efrîn radestî aliyekî siyem nekir? Gelek bang hatin kirin, gotin radestî Rûsyê bikin, radestî rejîmê bikin yan jî radestî Tirkiyê bikin. Eger radestî aliyekî siyem bikira, niha rewşa Efrînê Guhartina demografî ewqas xelk ji Efrînê dernediketin û rewş ne bi vî rewşî nedihate xwendin. Tamam, destpêkê em bejna xwe ditewînin li hember giyanê her şehîdekê ji bo axa Kurdistanê canê xwe dayî. Bi rastî em spasiya karmendên Ark TV dikin ku du heyva da karîseta Efrînê bi şev û rû dişopandin. Besta ser Efrînê, Efrîn Ne di vê karîsetê de çû. Efrîn heft sal in, belkî ev karîseta du heyva alemê pê 20. Lê mixabin wek mamosteya Eynet proja pkk hewl dayî, heft sal in Efrîn di şevreşîkê de bû. Pkk Efrîn kir mertal bû îdeolojiya xwe. Tabî îdeolojiya pkk jî girêdayî îstixbaratê dijî Kurd e. Kê? Pkk, îdeolojiya pkk xuya ye. Girêdaye bi îstixbaratê kê? Îranê, Tirkiyê, rejîma Sûriyê? Her dijminê Kurd e. Yanî diyar in dijminê Kurda kî ne. Tirk in, Firs in, Ereb in. Ew ê di. Naxwazin netewek wek Kurda bibe xwedî maf. Pkk berjewendiya wan dimeşîne. Ew plana ku ji Efrînê hatiye dayîn niha bi ser ket. Tabî bi ser ket. Yanî Efrîn ne bes vê di heyvina de demografiya wan tê guherîn. Efrîn heft sal in demografiya wan tê guherîn. 300,000 Ereb pkk kiribû Efrînê. Bilmuqabil çalakvan û rewşenbîr û siyasetmedar di Efrînê de nemabûn. Hewê di Efrînê de mabûn jî bibîn rehîne bi dest pkk de. Taban PYD û pkk yek mijar in. Û me dî meselen çend muhawele bûn di pkk kanibê Efrînê înqaz ke nekir. Meselen Kobaniyê îtîfaqiya Duhokê çêbû, pêşmerge derbas bîn, wed'ê wê baş bû. Yani DAIŞ bûbû, yani pkk bi xwe xwe diakil ser erdê yanê. Ne quwetek û ne hêzek e, dîbaran yani mafyak e, pê her kesek karê xwe dike. Efrîn jî gelek derî ji PKK re vekirîbûn. Kanîbû Rûsya dewletek zulhêz e, bigota xeya hûn li Efrînê ne û li Kefircen însîhab bûn neda dest wan. Heta niha têkiliyê wan bi rejîmê re hene, firek muxaberat ji rejîmê. Kanîbû ku te werin xeya Efrînê îdare bikin. Heta bang nekir jî alî Kurdî re. Hemû aliyê Kurdî xwestin ino pkk Rawestê ji bo berjewendiya xwe bigere, Efrîn bajarekî Kurdistanî ye. Lê pkk tu reng li ser Efrînê nehiştibûn û no dixwest Kurdistaniya Efrînê bimehîne û necihî vê re zanê. Gelek spas, gelek spas. Ez ê berê xwe bidim Efrînê, Mamoste Dawûd eger bi me re amade ye ji navçeya Mabata ew jî cigirê Serokê Encûmena Xwecihê ya navçeya Mabata bi me re ye. Mamoste Dawûd, bêguman tu ji me baştir hemiyan dizanî, tu li nava Efrînê de yî. Rewşa Efrînê piştî borîna salekê rewşa ewlehî, ewlekarî gihîştiye çi qonaxê, gihîştiye çi astê? Êvar baş, rêz û hurmet ji we re û silav ji hemû temaşevanên temaşevanên hêja re û em spasiya we dikin. Ez kênim bêjim Efrîn roj royê xelkê me derketiye, em dixwazin vegerin Welatê xwe, gundê xwe, bajarê xwe eger venegerin metirsîk li ser Efrînê temamî heye. Îro rewşa aborî jî bişûne, rewşa çandinî bişûne, xelk di gunda de hundik mane, ew ê mane hîfaz kirine ser erdê xwe û ser kurdiyeta xwe û ser welatparêziya xwe. Em te dît salek derbas bû wek îro bîstê heyva yeka dest bi şer bû li hundir herêma Efrînê û berdewam kir heya 58 re xelk penaber bû hemî komcivîn çêbû li Efrînê û ji Efrînê jî derketin berê xwe dan derve hin xelk jî Teban metirsî temam bû yanî xelkên gelek kindik zehmet gunda de man lê yawaş yawaş vegeriyan gundê xwe. Piştî vegeriyan û hemî wekî Mamosta Dawûd, ew xelkê ku tu niha behsî dikî ji ber binpêkirinan careke din ji Efrînê derketin. Ew ew xelkê ku tu behs dikî tu dibêjî ji Efrînê derdikevin hêdî hêdî derdikevin. Ew ji ber binpêkirinên grûpên çekdar derketin yan sedemên din hebûn? Walla gelek sedem hene, sedemê aborî jî hene û sedemê hin cara zor jî hebûn, êşek hebûn. Lê hêdî hêdî yanî aramî Piştî şer sekinî piştî 58 re yanê aramî çêbû lê ne 100% em dixwazin xelkê me vegerê û encûman jî hemû karê xwe kirin çi dwarî çandî de çi dwarî vegerê xelkê me de lê hin quyûd hin îşkal hene mabînê Helebê û vira mabînê Wanê derva. Mamosta Dawûd, Mamosta Dawûd, ji bo vegera xelkê derbeder, xelkên derbeder yên ku li kampên Şehbayê we wek encûmenên xwecehî li Efrînê we çi kir? Ji xelkê re we çi kir, we çi derfet ji wan re vekir da ku careke din vegerin ser mal û milkên xwe? Gor mekanî yanê ew em ê wan hemêz bikin û em ê wan malê di wan me paristin û. Em çi bikaribin em ê li kêlek wan bisekinin û jê re biqedimînin. Lê me bi Tirkan re jî got û me bi leşkerê azad re jî digotin ew hûn deriya vekin wîn tesîlata bidin ji bo xelkê me vegerê Efrînê. Baş, baş mamoste. Ez carek din ez jî vegerim cem te. Mamoste Abdurehman, me niha jî me bîst ku mamoste Dawûd yanî metirsî roj bi roj li Efrînê bihêztir dibe. Aliyên Kurdî bê bidûn îstîsna wek dibêjin bi erkê xwe li hember kerasata Efrînê rabûn gelo? Bi rastî Efrîn çû me da der ji ber ku Efrîn di bazarek nav qirêj de bazarek nav dewletî de çû. Hat firotan Efrîn û peyman li ser çêkirin berî ku Tirk were û der rehet kiribûn ku Efrîn here û miqabil Idlibê. Bi rastî ev tişta çêbû. Tiştê din ev partiyê me partî çi encûmanê dibe çi partiyê din dibin partiyê Kurdî. Bi rastî tiştê çî bûye ji partiya mestir e. Ev tiştê çî bûye ji partiya mestir e. Ger partî çi kar bikin wilo nikarin bi sebaret ev tiştê çê bûye. Tiştê çê bûye tiştekî nav dewletî bû, Efrîn tê de çû û PYD jî ew pkk parek ji wê bû. Parek ji wê çûndinê bû. Rûsya derket, xuya bû, rîsalak bû, namak bû ji ji xelkê wir re, ji YPK'ê re. A din rejîma Sûriyê. Yanê bazarek nav dewletî temamî li ser Efrînê çêbû. Tê de çû. Partiya me partî nikarîn kar bikirana lê bi rastî tiştê me re karê bêjê. Yanê ev 40 partiya dikevê, 40 hevalê me dikevê karibin sivik bikin li ser milet, karibin xizmet milet bikin. Tiştê çû çû yanê tiştê me re çû em zanin ku Tirkiye welatik e, dakîrker e lê canîbê exlaqî ji Tirkiyê gerek e yanê jê re bêjê. Ewro ev çete bi serbestiyê xwe nekin. Ev leşkerê azad nav lê dibin leşkerê azad bi hovîtî ber milet diskinin, dizî û talanî û der. Ev Tirkiye dibe canê bil exlaqî jê nêlebê vê tiştî bike. Al partiya me dimînê jî karibin xazîdetirî êşekê milet bikin, xazîdetirî êş û ramanê milet bikin, sivik bikin li ser milet vê barî heye. Bi hev re karibin bi hev vê barî sivik bikin yanê. Mamosta di qonaxên bê de divên aliyên kurdî çi bikin ji bo Efrînê bi taybet? Bi rastî dibe canibkî diplomasî zêdetir û bêtir yanê bişopînin. Ev zêdetir partiya me werin ser hevdu, partiya encûmanê nemaze û gel li encûman karê xwe dike yanê va çi bi Tirkiyê re bê, çi çû Rûsya, çi Ewropa, Yekîtiyê Ewropa dike. Ev encûman karê xwe xweşik dike, der dike. Hêviya ev ku zêdetir xurt bikî karê xwe, zêdetir pê dê aliyê diplomasî. Aliyê diplomasî wê par wê bêtir baştir bê û kar li ser milet ê sivik bibe. Baş mamoste. Mamosta Înayat, bi tenê PYD sûcdar e yan aliyên kurdî hemû sûcdar in di mesela Efrînê de? Û divê çi bikin di qonaxên bê de? Kek Kek Şêxo, ez dixwazim nuqteyekê li vir bêjim û vegerim gotina Kek Ebdirehman Axo. Kerem ke. Yanî tê xuyakirin ku lewhe li pêş me ye divê em teslîm bibin ji vê lewhê re. Ne ji bo yanî li însanê siyasetmedar dixwa gerek ji wî tê xwestin xwendineke dûr û kûr ji lewhê bi giştî re bike. Baş ev karîset hate serê Efrînê. Apociya dikarîbûn Dikarîbûn Efrînê biparêzin, yanî çawa bikin? Bi hemû rengan. Gava tu em bêjin gazî enekesê bikê, gava em bêjin tu teslîmî meclîsê xwecihî bikê, gava tu hêzê xwe jî bikişînê, divê te wek Apocî, wek PYD, divê te siyaset û behaneyên dewleta Tirk te li erdê xistiba. Li aliyê din, weke enekesê dema Efrîn Mamoste ew ew behane wê çawa li erdê bixîne? Baş e, wek min got, behane çawa li erdê bixwîne, divê siyasetek navxweyî, navberî were bihateba çêkirin. Bi kêmasî xwe nêzî ene kesê kiriba, miletê xwe, kesên serbixwe îşrak kiribana, bikara têxistana. Mamosta Înayet, yek nivîsgehê ene kesê li Efrînê tune bûn. Li Efrînê ne PDKS û ne ENKS li Efrînê tune bûn. Bi tenê Partiya El Wehdê yan Pêşverû û PYD li Efrînê hebûn. Na na ez dixwazim ez tenê lewheyê ji te dixuya bikim. Ez dibêjim Apociya dikarî wisa bikirana. Bes lê Apociya bi qesdî wisa nekirin. Ji ber ku Apocî rola jê dihat xwestin lîstin. Ya ez dibêjim Apociya dikarî wisa bike. Lê li aliyê din meselen wek ana kek Abdurahman Apo îşade dikin. Ez dixwazim vê bêjim. Lê li aliyê din Efrîn kete vê karîsetê gelo wek elekesê wek meclîseke siyasî kurdî xwe bersiv dibîne ji pirsa kurdî re di hundirê Sûriyê de. Dema Efrîn kete vê karîsetê divê mubadere terh kiribana. Divê mubadere li pey mubaderê li miletê xwe ji vê bêtir xwedî derketiba. Di siyaseteke çewt de di enekesê kete rewşeke xirab heya xwendina wan gava însan însana guhdarî siyasetmedarê wan kiribana me didî çewtî û qelsî di helwesta wan de heye. Wê demê Ebdirehman Apo di hepsê de bû, hepsa Apojiya de bû. Lê weke rewş me gişa didî ku enekesê nikarî bersiva dewleta Tirk bida. Heya bi zexta milet, bi zexta şer'a Kurdî ji Efrînê de heya Dêrîkê enekesê mecbûr bû ku beyanekê bînê der navê dewleta Tirka lê bike Ceyşul Îhtîlal. Eva yê bin zor û zexta şer'a Kurdî de bû. Lê li aliyê din gerek enekesê tu carî, tu carî dest ji Efrînê bernedaba. Yanê bûça cem Tirka di siyasetê de, di elama xwe de li gel Tirka rûniştiba heya ger bihata qewitandin jî ji hundirê Îtîlafa Erebî gerek enekesê vê rolê raba, bigota ez ê leşkerê xwe bikişînim, ez ê wek siyasetmedar herim Yanî mamoste, mamoste Înayet enekesê bi rola xwe derbarê Efrînê bi erkê xwe bi temamî ranebû. Ene kesê hewilî ji cîhazekî siyasî, cîhazekî xwedî meşrû, cîhazekî xwedî erk û nirîn hewilî mixabin di rojên Efrînê de bi taybet cîhazekî bîroqratî, siyasî tenê ma di xewê de di wan çend mehan de. Mixabin evaya jî pirseke mezin e divê rayedarên ene kesê vê Baş mamoste, baş mamoste. Mamoste Abdurahman eger bersivek te hebe tu dikarî bersivê bidî. Bi rastî ev partiya me û ENKS'ê li Efrînê qedexe bûn di roja deselatiya pkk de, PYD. Belê. Û vêca ev dîsa jî karê xwe bi dizî û encûman karê xwe bi dizî dike di di rewşa îro de. Yanî çawa yekî bi rolê xwe rabê? Daxuyanî derxistin, nav lê kirin dagîrker. Ev dewleta Tirkiyê dagîrker e. Lê Tirkiyê li xwe nanê dagîrker. Meqayîsê dagîrkerê hene. Ji ber ku ê berigiya biparêzê Silbil Ehlî. Gereke paristiba. Lê mixabin Tirkiyê nabêje dewlet el fewda ji xwe navê xwe. Çima heta niha Tirkiyê wek dewleteke dagîrker xwe bi nav nekiriye? Xwe bi nav nake ji ber ku meqayîsê dagirkeriyê hene. Yek jê Silm el Ehlî ye, a din talanî nabe were kirin, jiyana xelkê were paristin. Ev tişt gî di dagirkeriyê de ye. Lê bi rastî nabêjê heta niha dewlet el fewda ye. Ev gropên çekdar berdane û li halê xwe berdane. Lê diplomasiyet û diplomasiya Encûmena Niştimanî Kurdî li gel Fransa, li gel Îngilîz yanî tevana li gel Emerîka yawaş yawaş zextê li ser Tirkiyê çêdikin ku rewşa xwe bigewirê. Ev Tirkiyê gropê çekdar teqrîben ji Efrînê 60% kişandiye. Ev 60% kişandî a din encûmanê sêfîl karê xwe dikin, a din seê ne bi navê partiya me bes piraniyê xwe avalê me ne. Ev piraniyê xwe avalê me ne ketine çi encûmanê û karê xwe dikin û derdikin. Karê partî û enekesê qedexe ye. Bi dizî tê kirin. Bi dizî navê rojna tê kirin. Lê bi rastî em ne li gor û qonaxê ne. Em hêviya ne ku em hêvî ne ku partiya me û encûman kar baştir bibe û zêdetir xwe tevlî milet bike. Baş mamoste, mamoste Arif, hûn wek nifşên ciwan, hûn wek xort, ciwan, hûn bi erkê xwe li hember mesela Efrînê, doza Efrînê rabûn. Ev salek in derbas dibe. Tabî ciwan ciwanên Kurd PKK nehiştin li Rojava tevayî nehiştin ne bes li Efrînê. Bela kirin. Yani îro heta xort xwe bigihînin hevde û helwêstkê bikin zehmetî gelek e. Tabi li Ewropa û li vêr jî û li her derkê xorta xwest bersivkê bide. Lê wek mamoste Eynet got mewdû mijar gelek mezin bû. Karîset karîseta Efrînê û karê pkk kirî yanê milet yanê sedmek vêr çêbû. Mamoste Arif yanî çalakî û xwepişandan li kolanan ew ê bandorek li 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 rewşa Efrînê nekiriba? Çalakî mişkila çalakî yanî Efrîn. Ketibû hepsek mezin zanê. Reşantî bû. Elamiyên memnû'an, qedexe bû. Hat yanî tê mesela pkk di şer de wêne belav dikirin. Me dixwest em wê wênena bigînin ciyana. Derket wênek hemû xwe di'en. Xorta muhawele dikir di Efrînê de biçin wê şerî bişopînin, textiye kin. Pkk hemû qedexe dikirin. Xort bi eksî yanî Wedî pkk gund vala kirin, hemû anîn Efrînê. Xortik derketa biçe gunda çi dibe, digirt, dikuşt jî. Gelek xort hatin kuştin jî. Gelek muhaweleyê xorta bûn ki karibin alîkariya Efrînê bikin, ki dengê Efrînê bigihînin alemê. Lê pkk heta niha li Ewropa jî xort derdikevin wê xwepêşandankê bikin. Yanî pkk heta li Ewropayê dibe rêgir li pêşiya çalakî û rêxistinan. Rêgir, xort xabidin hev herin herin Karekî bikin, pkk grûpan xwe çêdike, teşwîşî ser wa karê xorta dike. Yanî heta li Ewropa, heta li her her derê dixwaze mesela xortê kurd bicivin ser hev, qedexe bike û ji karê wan teşwîşê dike. Baş. Mamosta Dawûd, ez ê berê xwe bidim cem te niha. Mamosta Abdurehman Apo amaje pê kir got ku rêjeya çekdaran li Efrînê kêm bûye. Eger tu ji me re behs bikî rêjeya çekdaran niha li Efrînê li gor nerîna te, li gor dîtina te sedî çend e? Gelo çekdar kêm bûne, li şûna wan polîsên sivîl hatine bicihkirin yan çawa ye? Birê Delal, gavê hatine avêtin ji ber ino bedîl bin, ew şurtê sivîl li hemû nahiya belav bûn. û karê xwe berdewam in lê ne bi wê şeklê metlûb yanê. Yanê pir gund hene derbasî nebûne. Hijmara wan ne bi qander parastina herêmê ye. Feremanên wan mehdûd in e. Fe em dixwazin wekî dibê xelkê me li derdorî encûmana sîvîlê xwe bin û em dest bidin hev hemû tev herekê, tev encûmana niştimanî, tev xelkê me ê di hundir îtîlafê de, tev xelkê me yê li derva çi li Ewropa çi li derdorê Sûriyê dengê xwe bigihînin alemê ino bixwazin vegerin welatê xwe, vegerin herêma xwe. Em dest bi hev din, em şerê hev du nekin. Em kênibin wek dibê encûmana xwe tefîl bikin ji ber îmkaniyatê me jî qels in. Em karê me qels e ji ber îmkaniyat ne bi qander Mamosta Dawûd, Mamosta Dawûd, polîsên polîsên leşkerî yan jî polîsên sivîl rêjeya Kurdan tê de çend e? Polîsên sivîl hene li ser erdê ne û hin nuqat, hin xal bi dest xwe ve anîne lê Kurd tê de beşdar in, Kurdên Efrînê tê de beşdar in. Di Efrînê de jî hene bes êd leşkerê azad jî hene û bi firueyê dixwe lê em nikênin nisbakê bên 100% hazir giş hene hinek însîhab bûne ez nikarim bêjim nisba wan çiqasî ye lê piraniyê wan hîn li ser erdê hene yanî hemû gundê di Efrînê ne azad in ew ne vekirî ne ji ber leşkerê sîvîl têkevin wê gunduna. Nuqatê xalê di eskerî bi dest leşkerê azad dane piraniyê wan. Lê em carek din dibêjin em dixwazin dewr tefîl bibe dewrê encûmana sîvîl li hemû nahiyan îro heft encûman hene û em karibin xizmet miletê xwe bikin çi ê li ser vê erdê xwe û çi ê li dervayî Efrînê eger vegerin em malê wan teslîm wan bikin û îmkaniyet hene û em kêribin tesîlata jê re biqedmînin û hikûmeta Tirkiyê Baş mamoste, baş mamoste Dawûd. Peyama peyama te gihişt baş e. Mamoste Abdurehman ez ê herim mijareke din mijara guhartina demografiya Efrînê. Îro metirsiya herî mezin li ser Efrînê tê kirin Demografiya wê tê guhartin. Kurd yan ereb bi çekdar in, bi çekdar û bi malbatên xwe ve têne li şûna kurdan de têne bi cih kirin. Hûn wek PDKS yan jî ENKS we tu gilî pêşkêşî Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê kiriye we ji wan re gotiye ku îro li Efrînê tiştekî wiha çêdibe. Bi rastî ev Berê 2011 ev li sibê Kurda li sibê Kurda ji ji. Nisbê Kurda di Efrînê de 95 bû. Belê. Guna PKK de hatî ew PYD, ew desthilatiya rêveberiya xweser yan jî di guna grûpên çekdar de nisbê Kurda ma sedî çel. Sedî si heta çel ma. Di her dua de. Mixabin yanî roja îro guhartinek demografî çêbûye. Di guna PKK de jî çêbû, PYD û di guna vana de jî çêbû. Xuya ye ev mielimê vana her du yek in. Yanî her du yek in mielim. Mamoste yanî yek in. Ew mamoste ew ê tu behs dikî dixwazin Efrîna Kurdistanî geheger 98 Efrîn bûn dixwazin bikin Ereb. Her du her du awal ûlo kir, demograf terkîbek demografî çê kirin berî vê erebê rejîmê winîn hatin, niha jî erebê opozisyonê winîn hatin. Bi rastî jî kurd man 30 heta çel di Efrînê de. Baş. Ev jî ne baş e yanî ev jî metirsî ye. Mamosta Înayet, Mamosta Înayet, hûn tu wek rojnamevanekî kurd û nivîskar û rewşenbîrekî kurd û ev e demeke ji mêj ve tu li Elmanya dimînî. Hûn wek yan jî wek rewşenbîrên kurd we çû li deriyê Yekîtiya Ewropa yan rêxistinên mafê mirovan Netewên Yekgirtî we li deriyê wan xist, wan ji wan re got ku tethîrek erqî li Efrînê çêdibe. Belê. Yanî tiştê ku li Efrînê çêdibe we gihande Ewropayê. Kek Şêxo, berî ku ku em li ser vê Mamosta Înayet. Belê belê ez bi te re me. Berê li ser vê meselê ez dixwazim wisa bêjim, Texîra demografî a dibe, însan gava dîsa li tablo binirê, Efrîn dergehê duyemîn e ji Kerkûkê. Berî vê bi 15 sal e, 16 sal e ez çûme Kurdistana Başûr, min gote rayadarên wan, min got gava Hewlêr bixwaze bi aramî xew ke, gava Hewlêr bixwaze bi rastî Kurdistaniyeke dirêj û û stratejî bimeşîne, divê li Senendecê û divê li Mehabadê û li Semsûnê û li Efrînê Planên stratejîk werin peydakirin. Efrîn wek cihwarekî cîosiyasî di hundirê xarîte û nexşeya Kurdistanê de cihekî gelekî berz û bilind cewherakê distîne. Loma jî em dibînin karîseta Efrînê karîseta dubarekirina Kerkûkê ye. Eva ya xalek. A duduyê, dewleta Tirkiyê dema derbasî Efrînê bûye bi menheciyet, bi rist, bi sîstem derbasî Efrînê bû. Gelo yanî em sûret wisa nekin ne tenê ino Apoçî Wellahî sebebdar in ji bo Tirk hatiye Efrînê û em têxin stûyê Apoçiya tenê qelsbûna mubaderatên dî ji etrafên dî çi musteqil bin û çi herekatên siyasî bin çi enekesê bê qelsbûna wan ew jî sebebdareke mezin e bingeheke Yanî mamoste kesên kesên serbixwe jî xemsarî di di mesela kesên serbixwe jî xemsarî kirin. Belê kek Şêxo, a dibêjim çi ye? Di vir de dema dewleta Tirka gav em em li tablo binerin, em li lewhê binerin, gava dewleta Tirkiyê derbasî Efrînê bûye bi behaneya mihareba û dijberkirina Apoçiya û tunekirina peyvê hundirê Efrînê. Ma gelo bombekirina Eyndarayê, ma gelo herifandina Nebî Horo, ma gelo şewitandina van mezel û goristanên me yî Kurdî, tiştên kevin, ew çi eleqa Eyndarê bi Apoçiya re ye? Çi di têkildariya Nebî Horî bi bi Apoçiya û PYD û menzûma wan re ye? Mana xwe dewleta Tirkiyeyê hatiye bi rist û bi menhec vî miletî tune bike, qir bike. Ew kekê Ebdurehman Apo dibêje 95 ew Tirk hatiye ji wan 95 a bike di du, sê û çar û miletekî qir bike, tune bike. Dema îro em dibînin yanî çi tê xwestin di rojên îro de ev texîra demografî wê çawa li ser destên van çeteyên Ereb dike. Çima? Ji ber ku dewleta Tirk gava merov vegere dîrokê di salên sedsala çûyî de dewletên wek Elmanya, wek Fransa, wek Swîsra, wek Swêdê, wek Amerîka, wek gelek dewletên Ewropî îro dibêjin komkujiya Ermeniya di istiyê Tirkiyê de û sûret û belgehên dîrokî hene. Lê Tirk îro bi zîrekî di Efrînê de kar dike, wê gunehiyê naxe istê xwe de, dibêje Ereb bi vî karî rabin, Ereba û wan gropên tundrew tê ve dide kuştinê û lêdanê û îtîqalê û heps û zîndan û diziyê û û vêrgiyê û heme tişta ji bo ji di rojên pêş de bêje wellahî ev gunehkarî ne di stiyê min de ye, min tenê alîkariya Sûriya kir, kesê Sûrelî kir, li wê derê Ereb û Kurd bûn, herbeke ehlî bû. Tirk ji bo Pêşeroja xwe ji bo bikaribe rûyê xwe spî veke. Lê dîsa jî ez ê bêjim ew tabloyê ku leşkerê tirka rakiriye li Raco gotî ez nizanim kê Roma Kê Roma şewitandî lê hema belê. Raco kê şewitandî. Ev belgeh tenê kafî ye ji me Efrîniya re ji me Kurdistaniya re. Lazim e ev belgeh ku em bidin rêxistin û saziyên navnetewî em bêjin kerem kin ava ya Tirkiyê Mamosta Eneyet, Mamosta Eneyet di vir de pirsek heye. Nêzîkbûna Efrînê ji Dereya Spî ew bû sedem ku ev keresat hate serê Efrînê. Ez Meqwa wê ya cografîk ya girîng. Belê bi dehan min mijar wisa nivîsandin. Min got, kî kontrola Efrînê bike wê kontrola Helebê bike. Heleb jî paytexta okonomiya herî mezin ji Sûriyê re û kî kontrola Helebê bike wê bikaribe bi giranî kontrola Sûriyê bike. Dema îro jî Baş mamoste. Kilîta Peyama te giheşt. Baş. Mamoste Arif, guhertina demografiya Efrînê çi metirsiyê ser nasnameya Efrînê dirust dike di pêşerojê de? Tabî texya demografî mebesta ew bûyera ser Efrînê bûye ji ber nasnama Efrînê bigewrin. Çi Tirk bin çi pkk bi alîkariya Îranê û rejîmê xwestin ew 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 mewqeyê Efrînê stratîcî yanî Kurdistaniyê ser bişûn yanî nekin Kurdistanî çû pêş pêşerojê bi qediya Kurdî tehekum bikin zanê. Metirsiya ser Efrînê çê dibe ya pir dîsa em ê vegerin pkk 200 hezar kirî mertal ji xwe re li Şehbayê. Di zerfkî de derbas dibe yanî Yani tu yani cara tu beşer duan re derbas nebûne û tu dî bêrê dike baran û tu kirine kortek yani gelek ciyê bilindî li Kela Semanê yani li Şehba ew bi xiyemna kirine geliyekî zanê. Belê. Kirine geliyekî û xelk xelkê bernadin biçin Efrînê. Baş. Kak Arif. Mamosta Dawûd, ew kartên ku li Efrînê niha têne belavkirin ew çi kart in? Eger bi kurtî tu bersiv bidî. Wek dubare bike bira. Ew kertên nasname, kertên ku niha behs dikin. Temam. Belê. Ew ser ereban tên belavkirin yan na? Hewiye, hewiye şexsiyê, nasname. Erê, erê, nasname. Encumana jê re gotin wînê nasname çêbikin û dest pê kirine û ew jî metirsîk e ji pêşerojê re. Îro daxê her yek li ser welatê xwe were nivîsandin ne xeterî ye. Ema li ser Efrînê, xelkê ketiye Efrînê îro piraniya wan ji Şamê û ji Gota û ji Resten û ji hemû derya, ji hemû deveran hatine Efrînê. Eger nasnameyê wan li ser Efrînê bin wek xelkê Efrînê ê esîl wê metirsîkê çêbike. Ez nizanim ji bo pêşerojê Çi wekî dibê ji bo encûmana ew ji bo mandina wan li vir ew yanî wek dibê ne zelal e ji me re. Baş mamosta, mamosta Dawud baş, tamam. Nasnama Sûriyê em didin pişt xwe û nasnamak nû tê çêkirin. Ji zarokê yek salî de û heya Dawiya emir 80 salî 90 salî jê re çêdibe. Baş. Yanê fetrak zû ye ji ber xelkê me jî în li derva ye. Xelkê me piraniyê xwe li derva ne. Ew Hîn venegeriyane Efrînê, belê. Wê çi rengî derbas herêmê bin, wê nasnameyê xwe çêkin, ji ber vegerin malê dixwe, ji veger vegerin wek dibê hêjmarek were hesibandin ser xelkê herêmê Efrînê. Baş mamoste ez ê careke din vegerim cem te, dema me jî kurt maye, careke din ez ê vegerim cem te. Mamoste Abdurehman, pirsa dawiyê. Çarenivîsa Efrînê çi ye? Tu jî tu bi Serok Mesûd Barzanî re rûniştibû. Peyama te çarenivîsa Efrînê li gor nerîna te çi ye û peyama te çi ye? Efrîn wek cenabê Serok gotî bika Kurdistanê ye û dilê Kurdistanê Kerkûk bi xwe ye. Bi rastî ji wilo e Efrînê bimînê di halê xwe de bajarkî Kurd û Kurdistanê. Di pêşerojê de çareseriyê ji wed'ê Sûriyê re were kirin, wê ji Efrînê re jî were kirin. Ger çi texyîrek demografî çêbibe, bi qinaetê min ê vala derkeve ji ber ku berjewendiya dewletê di na dewletê di nav dewletî yanî Amerîka û Rûsya û tiştî din destûrek dînane, destûrek ji Sûriyê re dînane Ne opozîsyon tê de heye û ne rejîm tê de heye. Ev gor berjewendiya wan e û berjewendiya gelê Sûriyê teva û nemaze gelê Kurd. Em hêvî ne ku Efrîn bimîne bajara Kurdî û ê bimîne bajara Kurdî û Kurdistanê. Em jî bi hêvî ne. Mamosta Înayet heman pirs ez ê ji te bikim, çarenivîsa Efrînê çi ye û peyama te çi ye? Bi kurtî eger zehmet nebî. Bi nirîna min piştî derxistina derketin û reva Apoçiya ji hundirê Efrînê û dûrketina wan ji sînorê Efrînê, wacîbekî exlaqî û siyasî ye berî her tiştî wek rêxistin, wek sazî, wek dergehên siyasî yanê milet bi partî û rêxistinên xwe tê pîvan ne bi helwest û bi dilxwaziyê tê pîvan. Divê ene kes e li gel kesên serbixwe, li gel rêxistin û saziyên hiqûqî û mafdarî û însanî û komeleyên xwecehî, meclisên xwecehî di hundirê Efrînê de divê mubaderak zû bi lez bi derîne, xwedîtiyê li Efrînê bike. Yanî mubaderatin siyasî bi derê. Yanî li gel tirka rûnê elenî em rûnin li em li gel tirka. Dema em dewleta tirkan bi nav dikin dewleteke dagirker. Baş e gelo werin kî xwediyê Efrînê ye? Ma ev erebokên îro bi sedhezara hatin ev ne xwediyê Efrînê ne. Xwediyê Efrînê hêzin e. Mamosta çarenivîsa Efrînê eger bi kurtî çi li pêşiya Efrînê heye? Di sala nû de. Gava mubaderatên siyasî cihê xwe negirin, tenê xwepêşandan cihê xwe nagirin, gil û gazin û dilxweşî cihê xwe nagire. Divê mubaderatên siyasî mezin hebin, li gel dewleta Tirkiyê em rûnin. Gelo em bizanibin ka tu li vê derê wek dewleteke dagirker, gava tu li vê derê ye em Erdogan bi xwe got, yanî em li gotina Erdogan vegerin. Hey Erdogan, te got ez ê bikim Efrîn nemûneya herî baş di têkildariya Kurd û Tirkan de. Em li Erdogan vegerin. Ey Erdogan! Gelek spas mamosta Eniyar. Gava tu bixwazî têkildariyeke baş bike, divê tu li Efrîniya vegere û mubaderatên siyasî werin terhkirin ji aliyê siyasetmedarên me û ji aliyê cîhatên siyasî hesran, ne ji aliyê gel feqîrên wek min û te. Gelek spas mamosta Eniyar. Mamosta Arif, tu jî bi Encûmena Xwecehî ya Sivîl ya Efrînê re te seredana Serok Mesûd kiribû. Peyama te tu pêşeroja Efrînê çawa dibînî? Berî wan vegerin gorîna demografî ser Tirkiye dewletek zilhêz e û projeya wê dûr û dirêj e. Em tekîd dikin ji miletê xwe re pkk edatek bi dest Tirka de kanî bi hûr û Efrînê dakirker bike û demografiya Efrînê bigewirîne pkk edatek bi dest Tirka de. Çûna me cem cenabê serok, cenabê serok lêvegera Kurdistanê ye, lêvegera Kurda ye, wekû bav em çûn cem bavê xwe. Me waqeya Efrînê jê re awal da. Peyama cenabê serok ji me re hûn wek xort îrada we yê qewîn bê. Bi îrada wan, îrada xwe yê qewîn hûn ê berdewam bikin û Û ti cara îrada we qewîn bê se tu ne tegrîb demografî çê dibe û ne Efrîn dere. Gelek spas mamosta Arif. Mamosta Dawûd bi kurtî heger zehmet nebî çarenivîsa Efrînê çi ye? Ez dibêjim em karê xwe bikin di xizmetê miletê xwe de bin û em hemû encûman li herêmê hevdu bibînin û em bang bikin xelkê me vegerê welatê xwe û mala xwe û em kêlibin xizmetkarê wan bin û em deng bigînin alemê teva ino em miletkî mezlûm ne, em miletkî aşîtî ne, em dixwazin em ser erdê xwe bin. Baş mamosta Dawud peyama te gihişt, tu dibêjî bila xelk, xelkên derbider, xelkên dervê Efrînê vegerin Efrînê, ew jî peyamekê gelekî baş e, em jî dixwazin ku xelk peyama te bibîsin û vegerin ser mal û milkên xwe. Gelek spas di dawiyê de ez dixwazim spasiya her yek ji Mamosta Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê bikim. Gelek spas Mamosta Ebdurehman. Her wiha Mamosta Arif Şêxê çalakvan bi me re li stûdyoyê her du amade bibûn. Mamosta Înayet Dîko ji Elmanya ew jî di rêya Skypê li gel me bû. Gelek spas ji bo te Mamosta Înayet. Her wiha Mamosta Dawûd Omer parêzer Ew jî cigirê Serokê Encûmena Xwecihê ya Navçeya Mabate ji Efrînê bi şêweyekî zindî bi me re bû. Gelek spas ji bo we hemûyan. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em gihîştin dawiya bernameya xwe ya taybet li ser Efrînê. Her şad û bextewar bin. Salek li ser kereseta Efrînê re derbas dibe. Di rojeke weke îro de di bîstî çileya sala 2018 an de demjimêr çarê êvarê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar êrîşî Efrînê kir û şer û pevçûn navbera Tirkiyê û PYD'ê de 58 rojan berdewam kirin. PYD wek çawa danûstandinên niha bi mijara Minbicê û rojhilatê Çemê Firatê re dike bi Efrînê re nekir û bijardeya berxwedanê hilbijart. Di encam de jêrxaneya Efrînê bû armanca balafirên Tirkiyê û top û tankên wê û mal û milkên welatiyên sivîl hatin wêrankirin û bi hezaran ji xelkê Efrînê çi ji leşker çi ji sivîl bûne şehîd. PYD beriya ji her gundekî vekşe mayîn di nav zevî û malên sivîlan de diçandin û bi sedan welatî bûne şehîdên wan mayînan. Piştî derbasbûna grûpên çekdar bi hezaran ji welatiyên sivîl rastî kuştin, lêdan, eşkenceyê bi bihaneyên cuda cuda hatin û bi hezaran darên merxan û zeytûnan hatin şewitandin û bi milyon dolaran aboriya Efrînê welatiyên wê rastî derdan û ziyanê hatin. Ya herî metirsîdar demografiya Efrînê hate guhertin û tanha ew prose berdewam e û çekdar bi malbatên xwe ve li şûna malên Kurdan de têne bicihkirin. Zincîra kiryarên binpêkirinên li dijî Kurdên Efrînê û teqînên terorî ku PYD'ê piraniya wan teqînan li xwe digire, li pêş çavên Netewên Yekgirtî û Yekîtiya Ewropa û rêxistinên mafê mirovan hîn jî berdewam e. Gelo çarenivîsa Efrînê piştî borîna salekê çi ye?